Pêşiyê daxwaza lêborînê dikim yanî pêwîst e em zêdetir gel we dabîn. Me ji ber karê me û ew gorankariyê ku çê dibin wextê me zorê teng bûn. Ez bi her hal me birûke fer dît ku em bê û ser navê xwe û ser wan navê wan hevalê ku ew ket gel me de em hatine vêre. Bû du armanca em ê hatîn. Yek armanc ew e ku em bên ji nêzîk de berê xwe bideynê ku rewşa we çawa ye û meşqa we çi rengî ye. Ya duwem jî îhtiyacê vê fêrgehê bi xwe çi ne û em çawa bişên zêdetir pêş bêxî. Di karê xwe de di meşqê ku em dideyn û karê ku em dikin me dî girîngiyeka zor lazim e em bideyne vê fêrgehê. Û tecrûba me jî gel hevalê me biraderê me hemî ew ê ku li vê fêrgehê diçin dibêjin pêwîst e me zêdetir vêrê mabayne û zêdetir me tedrîb dîtiba çunkî vêra zor zirorî ye. Ca nizanim bi we jî heman tişt e eve nîve ne? Ne dibêjin eve nîve û hêşta me we xereb bû nîva may ne? Vê gotina xwe da hozaneka me ya Teyîp hate bîra min wextê min got me me we xereb bû nîva may ev nîve û me we xereb bû nîva may şehreka wê ye. Bi car vêrê di vê şehrê de tiştekî dibêjîtin gelek giring e. Ez hez kim ku ew ê bêjim. Ez ê ji wê dest pê kim. Bîşt Kurdistanê fireka bay. Dilbera min ya girêday bin kînekê reşê diriyay. Roj ya aryay xîzê şaryay. Ez tirsim ji pîs felekê kirêt biket. Rengê çiya ji dêmî bibet hizar deqal eniyê biket. Nizanim xwe çend tê geştin bes ez bêjim. Ev hozanvanê ku ev şehre nivîsandî evel salê hefteyan da piştî şoreş têk çûy 75ê de Kurd ewên şoreşgêr û fermande û fermandê leşkerî hemî birine Cinûbî. Yekî ji wan ew hozanvan jî bû li Cinûbî bû, Cinûbê Iraqê, başûrê Iraqê bû. Li wê rê kiçeka Kurd dibînîtin. Bi cilkê Kurdî li bin çadireka reş ya diryay li ser xîzekî remlê û xîzî havîn e, çilê havîn e, germ e. Vêca wîn dîmenî dibînîtin gelek pê tesîr dibît. Vêca van ke dibêjtin bo me Kurdistan fireka bay bo me fireke vêrê. Çunkî ev dilbera me ya girêdayê ev rûket bin kînekê reşê diryay. Belê çayekî ku hêşta befir lê may. Çunkî ez ê zorê jê tirsim. Ew rengê wê ciwan, ew xweşiya wê, ciwaniya wê ji bisirrî te be, jê bibet ya çiya dêmê wê çiyayî jê bibet û deqa lê bike. Tu zanî deqê Kurdan warî nîne, deqê zêdetir li me li Kurdistana Iraqê pitir yê Ereban e. Yanî li wê rê ji bo cinûbî tên çiku li me parçê dît Kurdistanê meselen Mardînê van menteqa bûye keltûr. Yanî deqê bes li taybetî li başûr pitir yê ew teqlîd yê Ereba ye. Ji dibêjin tirsim rengê wê çiya şaxê me ji ser û çava bibetin û deqê xwe li eniyayê bikin. Yanî kurdayetiya wê bisirine ve êdî ew kiras û lewindî û kurtek û jiyan û reng û hemî jê biben êdî rengekê dî bigirî te ve. Ev roj şekeremanekên heman roja li pêşiya me bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê de. Yanî topografiya Wêrê tête gorîn, me dî li Efrînê nûke heger hîn berê xwe bideynin ku mirov roj bi rojê dilê mirovî disijîtin û bi êşeka mezin mirov jiyan diketin. Sebeb çi bin bila bin. Lê evro rastiyek heye. Xelkê Efrînê bi xwe koçber e. Di jiyanên derbederî û naxweş de dijîn. Ev ê ku li Efrînê jî mane hîç xwedanê jiyana xwe nînin, xwedanê îrada xwe nînin û roj bi rojê weze berev xirabbûnê diçîtin. Lewma. Em dibêjin heger çavekî mirovî kore bî divê destê xwe pê ve çavê dî veke da ew bo te bimînî. Eger vê gavê em neşên tiştekî bo Efrînê jî bikin, belê pêwîst e em tiştekî wisa bikin carê Kobanê û Cezîre neçin. Sebebek ku ev tiştane çêdibin raya me encamê siyaseteka xelet û şaş û her kes bi aqarekî kar dike û hêzeka munezem û pêşketî û bi quwet destê xwe da gel dijminan bo xatira xwe hebîtin ne be xatira ku xelk hebît bo xatira Kurdistan wêrê hebîtin û ya mecbûr hîşe yanî ku esas da ne teklîfkirî bîtin şilayê dijminên Kurdistanê ve ku rêke newêrê da tiştek çênebîtin. Me zor mihawle kirin. Yanî ku em gorankariyekê li ser eqliyeta we bikeyn, mecalekî veken ku bişên em jî bibîne parçeyekî ji wî xelkê ku em ji nav derketîne ku miletê me ye hin hemî dizanin her kesî ji we zêdetirî parçeka xwe ya li wêrê hêlayî. Yanî berê xwe daye vêre ji bo zirofekî bûye. Lê çavê te dîsa yê li vegerê ku tu vegerî biçî ewêrê can bikê. Lê wana ew mecal venekirin. Wan hizir dikir jî ewê ku hatin êdî temam dê li vêre pîç bin û eger hebin careka dî dên bi îrada we karekî kem bi wan. Ew jî dê bine beşekî ji wê tiştê ku tê te kirin. Yan mirov rondtir bêjîtin. Yanî ew tiştê ku li ser navê PKK li Rojava de çêbibîtin qabilî manê nîne. Qabilî navçûnê ye. Her tiştek. Û her wextekî bi wextê wê. Kê bar kir dê rojekê dewleteka cîran û ne welat welatekê dî û bêtim ser welatekî dagirî vî wextî de û kes dengê xwe neketin û harîkariyê ji bo bikin. Kê bar dikir? Lê diyar e dewleta Sûrî jî pê xweş e eger Tirkiye bîtin baştir e bi wê eger Kurd hukmî li wê rê nekin. Ê heger eva bibe rê bû Kobanê carek dîn zanin berî fetrekê ew tehdîd ser Kobanê jî dest pê kiribû. Bo Cezîrê jî heye. Ew bên fireya Tirkiya miqabilî hev çêbûna ewal Rojava çêdibû. Ewan viya zêdetir desthilat keve destê PKK de. Çunkî wextê desthilat destê PKK de bîtin. Ew qudreta PKK nîne bişêt beramber Tirkiya rawestêtin û û Tirkiya nehêlît bête nav axa Kurdistanê de. Vêca eger ev bi zanebûn kirbît yan bê zanebûn kirbît yan bi çi rewşekê kirbît ev rastiyeke divêtin em vê bizanin. Belê eger hîn li wê rêbane û parastina wê destê we de ba wekû beşekî Kurdê Rojava û xebata me ji bo hindê bû Dinya alem da diyar ketin ku ev êdî miletekê di ber dagirkeriyê de, dagirkerî vê gavê bi zehmet e yanî hema rast û rast bête qebûlkirin. Îla hêceta wê zora mezin bîtin. Mesela hêceta Tirkiye ev e PKK ya emeliyatê Irabî li ser me diketin û ya têtin xelkî li vêrê meşq diketin û yê tên xwe firê dikenê Xwe teqînin û em mecbûr în bên bo parastina welatê xwe, bo parastina xelkê xwe em bişên vî karî bikin. Û kesê negotî te bo vekir. Heta vê gavê tu bibîne, yanî îstînkareka duwelî bi rengekî cidî nehate çêkirin. Êk welat bo xatira hindê elaqetê xwe digel Tirka nebirî. Amerîka nehate ser xetê, Rûsya nehate ser xetê, Îran negot boçî. Sûriye wekû dewlet bi hindek şiaratê ku şermokî hinde tişt bilind kirin bes tiştek nebû. Bes rastî heye û ew xwe jî nûkeya hêlaya destê hindek grûpa da ji bo ku hesab li ser wê nebîtin û roj bo rojê xirabtir e. Vêca tu berê xwe bidê ew rojê wekî sînaryoyekê. Lê ku di rasta bûn û bi evdî û êkê kê derbixît eve hemî evdî ye ku erdê wê û xelkê wê hemî kes nemînîtin. Enê ew ya çêkirî ye. Çunke Tirkiye mesûl e bi vê tiştê ku li wê heye. Em servana cuda bihêlîn lê evro qesda min heger em hewlê xwe nekeyne yek û bi rastî xencera xwe tîş nekeyn Em dê têk çîn. Ji bo wê pêwîst e em yekem tişt da wer xwe we bikin ku em bibîne ew hêz ku êdî rojan ji rojan em jî biçên ew dilbera ku hêviya me carek dî welê neyê teqet zanî nekefte bin wî konî û nekefte bin wê germê û texîra wê neyê kirin bo xelkê dî. Bîte şikil rengekê dî û bîte miroveka dî. Ji kurdayetiyê dîr nekevin. Me tenê rêkekayê Kurdan. Ez vê bêjim. Nizanim hîn dê çend gel min bin. Tenha tenha yek rêbaza heyîn û kel Kurdistanê de seranserî Kurdistanê de Kurdayetiyê diketin ew jî rêbaza Barzanî ye û serkêşê vê rêbazê serok e Mesûd Barzanî ye. Em lazim e di vê rêbazê de xwe qaneh bikin û digel da bîn û berê xwe bidenê. Yanî mesela niha tu berê xwe de qonaxan. Her qonaxekê tu dişê paş tehlîl bikî. Îhtîmal e li hindek wexta zirûfa em hemî bêbawer bibîn, dudil bibîn. Bes anoke careka dî Kurd êdî eleqel vê gavê Iraqê de hest bi hebûna xwe diket, hesaba xwe diket, wextê li vêre bi quwet ket, bi hêz ket. Cenabê Serokî hemî zanin ew uqûbê ku bo me hat nedan û ew tehda ku li ser me hate kirin û ew Koma diwelî ya ku hatin ser me de hatine xarê bi xatira yek tiştî bû. Bi xatira girêdana cenabê serokî bû bi mesela netewî ve. Nebû tenê Kurdistana Iraqê. Îhtîmal eger bi xatira hindê ba da kêşê hel ken. Nedigot jî vê govî jî eger mişkîle ev e wan çareseriya hey. Belê Wisa hezir dikem, eger li vêrê ew pêşkeftinên ku pêwîst hatine çêkirin, li vêrê jî êdî ruhekê de te parçên yê Kurdistanê û dê bibe neyê bêt ew modêl lazim e li parçê dijî bête avakirin. Çi çarê dî nîne. Û me tecrûbat gel vê kengî ay Fetra Ocalan hatiye girtin. Fetra Ocalan hate girtin, hemiya gotî bila bimînî neête kuştin, çunkî bila destê me da bîtin, bo em bişên ew armancê xwe cêbecê bikin û hêla. Lê hewl dan êdî Ocalan mihewle biketin Kurdistana Tirkiya da hereka Kurdî nehêlîtin û we îfadê wî dîtin çawa bû. Kes nemaye nezanîtin ku heta gotî me Kurdistan meseleka coğrafiye bila nebît. Ziman me pêwîst naket em dewletê bixwazîn. Belê li wê demê de ew qeziye ne tenê bire xarê û şikand. Meztir lê hat. Boçî? Çimkî bawerî neşkest. Bo nimûne. Kurdekî li Kurdistana Bakur, Bakurê Kurdistanê an, li wextê hîviya wî nedima digotin walla me 20 sal em hereka çeydarî dikeyn û xebatê dikeyn û eve çi nema. Îdî eve geleka bi zehmet e tu zanî û hemî şexsekî ve girê da û şexs jî kefte sijnê da. Lê li layê dî ve derbas dibû li Silopya alayê Kurdistanê bilind bû û li bin wê ala da pêşmergeyek hebû yan polîsekî Kurd hebû digotê were qisma were vêrê were da biçin şolê te bû te çêkin ka te çi divêtin bi zimanekî Kurdî û xweş li gel te axift û. Û hemî tiştê wî bi kurdî bû çareser dikir. Ewî digot baş e evana jî zehmeta dîtî wî yê diketîn, yê dirabûn, yê şikestîn. Bes îstîmrariyet lazim e heta tu bigehî heqê xwe. Ew nîne meselen tu daweta heqê xwe dikey manewî tu dê bi şêb dest xwe ve wêxî. Madem heqê te li defê kiye lazim e berdewam bî. 100 cara bişkî careka dî lazim rabiye ve. 100 şikila dest pê bikey lazim e û tu ne serê xist lazim e şikilekê dî xwe guhorî careka dî dest pê bikey ve. Çi mecalekê dî têda nîne êdî vî em heqê xwe bistînî. Ne em daweta heqê xelkê dikin. Lê heqê me yê girtî wê zebt kirî û nadene me. Û bi xweşî jî nabît. Tu mecbûrî rên hemî tişt bo te rewan e ku tu bi şey heqê xwe dest bîniye. Madem qanûnê qebîl nake, danûstandinê qebîl nake, rêkê demokrasî qebîl nake, diyalogê qebîl nake û hemî wextekî ew muhawele bike teşnav bibe, te nehêlîtin. Ji bo ku ew bi azadî li ser welatê te bijîtin û ser axa te bijîtin, heqê te ye jî tu jî rêka xwe wekî ku tu bişê û bo te mehqûl e rêka xwe debe. Lê siyaseta cenabê serokî di vê rê de gelekî wazih e. Ron e û ev rê rêya herê rast e. Û di vê rê de ez bawer im em biçin em dê şêne vê karê mezin kin. Yani wel vê rê rolekî qehremanetî û cesaret û fîdakarî ku nayê te înkarkirin û em li vê çaverê ne mecalekî çêbît û înşallah piştî vê siyaseta nû ya ku li menteqeyê ya hîn bînin alternatîfê hereketeka meqûl û şer'î leşkerê roj bîtin di Rojavayê Kurdistanê de. Ez bi vê wekû sloganekê nabêjim, wekû şiar bilindkirinekê nabêjim. Ez li encamê ku geştimê bi qenaet û baweriya xwe ez dibêjim. Û zorîş em mutabaa kara dikin û ez bawer im hîn bi xwe bi xwe parçeyeka giring in û zorîş bi eqlane berê xwe didene meselê. Lewma jî heta vê gavê tiştê ku wet hêlîtin bi sebir bin gel vê quwetê û tê de bimînin û cihê xwe bigirin ne bi xatira pariyekê naniye. Ne bi xatira imtiyazeka şexsî ye. Ez dizanim hîn çi muanatê dikêşin. Ez dizanim ku hesreta we dilê we de çi heye. Hûn çi jiyan dikin? Lê tiştek heye ronahiyek veya hey hînê dîp wê ronahiyê diçin. Wekî mirov di tuneleka tarî da bîtin lê îrada xwe li dest nadetin çinkî çirîskekê dibînî zanîtin tu dê serkevî dê wê dinya tarî dê derbas key dê çî ronahî çinkî ev ronahiye sebebeke ku wê hey. Manewê ji derveyê vê tunelê tiştekî hey ne ya qepat e. Vêca çend rêya wê dirêj bît û çend da bi zehmet bît û çend wehş û dirinde di wê tunelê de hebin û çend hevala em ji dest bideyn lê madem çirîskek heye hîviya xwe tu nabirî, tu berdewam bî tu bê bigehîye serî. Eger te xwe li wê rê hêla wê tunelê de dî timam bî. Baştirîn rê. Tu biçî heta dîmayekê. Vêca ev çirîske ya ku em dibînin ew e ya ku serokê me ye. Di vê rê de ez di wê bawerê de me ev karê ku enoke ez dibêjim şer'îkirina me li Rojavayê Kurdistanê de gelekî belkî nêzîkî ji bîtin. Û ez tê bawerê da me dê çê bîtin. Çimkî hemî şikilek siyaset hate gorîn. Hikûmeta Bexda eger tu berê xwe bide tesrîhatê tu wan hemî ew ê ku nûke cenabê serokî dîtî hemî ew bûne ku Lazim e cenabê serokî li Bexda bête mehkemekirin û sêdarekirin. Hêrişa wan jî bo Hevlêrê ewa pirdê bo wê rê bo ku bên Hevlêrê bigirin û mala Barzan û qiyada partî û hemiya yekêke bînin mehkeme bikin û mehkemeka eskerî li Hevlêrê sêdare bikin. Lê pêşmerge ew red da. Ya duwê. Mihawle kir bên Brahîm Xelîla bigirin û bên hidûdî derbas bibin û paşê dê careka dî hicûmeka dî bikena ve. Ku êdî mecalê revê jî nebît. Wekî dî ma me çirê dî jî nebûn. Ew jî ku hîn beşê here esasî bûn di wê parça şerî de. Û me pê bawerê jî digel we de hebû ku ew ser nakevin. Rast e qehremanê mezin hatine da. Lê encam giring e. Encam careka dî dest me ve hate ve. We û ew pêşmergê ku li wê hemî ew dî belê rolê leşkerê roj rolekî herî muşerref e li wê rê ku her kes zanîtin. Çawa çêbû? Eger ev şere dubare nebine ve jî, lê li Kurdistanê de ku tu Kurd bî û tu axa xwe bixwazî û tu bixwazî serweriya xwe biparêzî, lazim e tu hesaba xwe şerê nî jî bikey. Uca li vêrê ev karê ku em dikeyn, ev meşqa em dideyn, ev ne bo xatira îşkencekê ye û tezîb e bo we. Yan bo xatira eqûbekê ye me divê te em we eqûbe bikeyn. Me divê te em bo merhelên dî xwe amade bikeyn. Me divê te em bo xwe qonaxê nî amade bikeyn û mecbûrîn em sextiyê jiyanê bideyne ber xwe da bişên lê rabên. Wextê ew sextiyê em tûj bûyn bo me ya xerîb nebîtin û em şên lê derbas bibên. Ne em teslîmî û emrilwaqi bibên. Û bişên baştirîn şikil em karê xwe bi rêve bibin. Û ew hevalane ekîd tecrûbek û xîbreka zor baş e heye. Lazim e hîn îstîfade jê bike. Di van roja de hemî cara tîkrar nabîtin. Ev rojane zor muhîm in, zor îstîfade jê bikin. Û hîn hemî dê bine fermandên grûpa ku hîn pêwîst e êdî bi xwe hevalên xwe amade bikin û mesûliyeta wan rakirine ser milê xwe. Û bişên ji vî astî karê xwe rêve bibin. Min wekî her car axaftina min ew e bûwe leşkerê roj ku baweriya ku gelek bilind bûwe ve heye û dîsa jî ez bêjim îhtîmal e ya cenabê serokî zor zor ji min zêdetir e bûwe wê baweriya we û dilsoziya we jî baş zanîtin. Dilsoziya we jî baş zanîtin. Me çend nuqteyê teyîn di eskeriyê de zor giring in. Belê pêşiya her nuqteyekê rêkxistina disiplîna leşkerî ye. Leşkerekê bi keyfa xwe bû, keyfiyet tê de jiyan kir, zana ew leşker wekî Sontêzo dibêjîtin, dibêjîtin eger leşkerekî disiplîna wî nebû, berî şerî biket şerê berzê winda kirî. Ji bo wê lazim e Tu pêşiyê disiplînê ava bikey, miltezim bî bo karê xwe, îtaa awamira bikey û baweriya xwe bi qeziya xwe bînî, baweriya xwe bi qiyada xwe bînî û bi dil kar bikey. Bo wî karê ku tu dikey, tesîratê ji derve li te neyê nekirin. Çunkî mirovê em bêjîn ev ê bisilman dilwaswas ve nîne. Naçe bî dilwaswas bî. Lazim e tu êk îman bî û êk bawer bî. Waswas bo te çênebîtin. Bo vî wisa got, vî wisa kir, wisa çêbû. Lazim e tu qenaeta xwe dibe her zirofekî de bi rêbaz û bi serokê xwe bînî. Û wextê te eve kir tu dişê gelek tiştan bikey. Mesela wextê em Kerkîrkê hatine Pirdê heta wê rê 1001 axiftin dihatine kirin û her êkî bi rengekî dikirin. Bes manewiyatê me, moralê me û dilxwaziya me her wekî wî wextî bû em Kerkîkê bûn Kerkîk destê me de bû. Yani hîç me nexwe gorî. Lewma jî me şiya em tiştekî bikin. Çikî me dizanî ev e tiştên muweqet in dibît. Şer e. Tu dişê erdekî bikey şê neşê bikey. Xiyanet te kir tu çi bikey? Çareserî lazim e tu bê xwe tu nabê olayê dî tu bizane û tu naçî jî xwe îbade bikey. Lazim e tu li erdekî bişê tiştekî bikey ku tu bişê zerbekî lê bidey. Ev tiştane me kirin û ev jî teban mubaşir cenabê serokî li ser xetê bû tewcîh cenabê wî bû û me jî. Bariya xwe ya pê înin. Ne li firehiyê birariya xwe pê bînin. Mesela em vê gavê çi nîne û em ê li vê re welat çêm ew dê bikem û nan û rizqê min ji dev tê tu. Ez çêm bariya xwe pê bînim. Lê wextê mirov baweriyê kengî tu diçî diyar bît ku te baweriya pê heye wextê te helwêst hebî. Tu weşê helwêstî wergirî. Mewqif. Gotinan her kes dişê. Û li xweşiyê hemî kes dişê. Em ne leşkerên kirêgirtî ne. Ne bin îcarê veyne. Ku em li wextê xweşiyê digel dabîn wextê nexweşiyê jî bêjin wela parê ku tu de me muqabilî riha me nîne. Me qenaeta hey, me baweriya hey, me îmana hey, lewma îrada me roj bi rojê quwettir e. Û cenabê serokê jî ev baweriya me hey wekî miletê Kurd. Dibê bila kes şerê îradê gel Kurdan nekeve. Xwe gulê bûye, ne? Ji kes bila vê yariyê neketin ku Kurd tecrübe bikin ku îrada wan dê şêşkênin. Dişên me bikujin, dişên me paş ve bibin, dişên me bikin bes em îrada xwe ji dest nadin. Em bin berekî jî vebîn dîsa em xwe dan îradeyê ne û dîsa me qeziya heye û em dîsa di vê qeziyê hajin û îlla bigihînin. Û eger tu tarîxa bixînî berê xwe bideyê. Şivêdî hindek per li lawperekî xandin wextê Barzanî çûyne Silêmaniyê. Wisa birbûn ku êdî wan xilas bikin ji siyasetê, xilas bikin ji kurdayetiyê, pişman bikin êdî. Lê Barzanî wan salê di nefiyê de dibêjî li wê rê bo min mecalekê baş bû ez xwe pêş bêxim. Zor melumat min wergirtin û ji wî wextî li umrê wî ew nebû ku biçî li medreseyekî bixînît lê çû li dev mala û dev xelkî ku dersên taybet werdigirtin û şiya xwe tetwîr bikin. Eksê wê û şiya peywendiyeke baş li gel wî xelkî biketin û ew ê ku Kurd wekî yekî ji wan wekî mamosta Zêwer. Ê ka tu wan zirûfa de. Wextê biriye Rûsya heman tişt kir. Wextê çûye Îranê heman tişt hebû. Yanî li her cihê çûyê Kurdê Êrîvanê min gelek caran nivîsanê tu wayê dikî. Teban evane lê li vêrê Kurd roj li başûr bûne neman. Yê çûne Kurdistana Îranê li wêrê jî xilas bû Cumhuriyet têk çû û bi her çi halê hey derbasî bûn çûne Rûsya. Wextê çûne Rûsya digot Barzanî dihate malê me Kurdayetî nîşa me em fêr dikirîn. Kurdayetî em fêr dikirîn. Ê baş e eger em bêjin em em li vê rêbazê ne, divê çi cara îrada me bi tiştekî neşkêtin. Hemî zirûfa de, ew zirûf eger tu berê xwe bideyê ew zirûfê ku Barzanî tê de miqarene nayê kirin. Kesê aj kesê nebû li vê dinyayê. Tu sehke heman tiştê. Zulmî profesoreke ê meşhûr e li Kurdistanê de alimekî mezin e yanî yekîş mînhacê wî şer'e nûkel Misrê tê texandin Iraqê de gelek dewleta de behsî Barzanî dike. Dibê Iraqê daxwaz ji semaheta Seyid Muhsen kirî ku fitwayekê lê detin bo xatira hindê ku Kurd miletekî ji dînî derketîne û qetlê wayê helal e. Gotî caba min rê kir. Kaxezek bû nivîsand. Û du melayê dijî li Hevlêrê yekî ji wan yê dijî melayekê dî. Eve Zulmî Profesor Zulmî behs kerdin. Tu sehke hikmê. Gotî hîn dê rabin çine dev Mehsûn bêje ev ya derketî. Ew wextê ez bawerim Abdurrahman Arif bû. Li wê guhê xwe nedetê û nekefte bin vî barî de ku Kurd miletekî kafir in. Kurd bisilman in û xwedêperest in û pitirî wana dîv Pêxemberê Xwedê Mihemed silavê Xwedê ser bin û dîv Quranê diçin. Û ev ê dijî hemî Xwedê nas in. Ev ê ku li Kurdistanê dijîn. Hîvî dikeyn nekefte bin barê fetwayê de û fetwayekê bidetin. Ev e çunkî ne bo Kurda baş e û ne bo Ereba baş e, ne bo Suniya baş e, ne bo Şîa baş e û hîç meselhetek vê vê de nîne. Û ev e dibîte Kelêneka mezin ku di navbera êdî tesîrekî heta dîmayekî Kurd û Ereb êdî bibine dijmin. Em xudan mafekî li Iraqê de em dixwazîn mafê xwe werbigirîn. Kaxezê nivîsand behs dike dibê geleka bi tirs bû. Çimkî ew wexte kî tiştekî vê didî rast kuştin. Belê got ji ber ku tewsiya Barzanî bû gotî mecbûr mayn em çûyn. Gotî em çûyne dev bi her haleyê got me xwe gihandê. Got me xwe gihandê em çûn gernişte xwarê me gotê nameka Barzaniya li dev me me ya bo deyî. Got me name davê. Got name xwe em berê xwe dayê. Gotî rast e. Ev daxwaza ji me hatiye kirin. Bes got silava lê bike. Û di caviya kaxezekê binivîsîn got me gotê rica ji te dikên. Hindî saytere ev ew dîn ew teftêşa zor e em newêrîn kaxezê bibeyn. Tiştekî bêje em dê peyama te gehînîn. Tu sehkê. Gotê ew kaxez neda nenivîsand belê peyamek bo rê kir. Gotî ew baş bizane ez nakevime bin vê tesîrê de û ez vê fitweyê jî nadim heke serê milê de. Heger berî nûke fikra min bi hindê çûbît jî ku ez vê fitweyê bikim bes wê rê ve xilas piştî vê namê ez vê fitweyê nakim. Tu sehkê yanî di çîş qenaetê de tu çawa eve şêwazê ka tu çi çi rengî siyasetê dikey û tu bi kê dikey tu çawa dikey tu bi kê dikey eve zor muhîm e. Xwe ev ji qesta çênebûye meselen em dibêjin wala em vê rêbazê ne. Divê em tefasîlê di vê rêbazê lêkolînê li ser bikin. Bizanîn ka çi hatiye kirin, çawa bûye, çi rengî bûye. Û paşê em şên xwe tê de bibînin. Vica bo sebeb ku ev fetwa lê neda, bo sebeb ev peywendiyê vê gavê nû ke te dît gel neviyê wî Ebdulezîz kurê wî Muhsin Emar Hekîm çû li gerin nişte xwarê û vê gavê ew ew dîbû rast e meselen cara Muşehinat çêdibin yê siyasî bes bingehekî ava kir. Peywendiyek hate ava kirin û kar ser hate kirin. Digot ji bo Barzanî xwe ranegehim ku tiştekî bike. Heger tu berê xwe bidê hemî rojê li erdekî bûne. Yanî mecal nedaye wextê rehmetî Şêx Ehmedî vî tiştî dibêjî tu. Yê birîne Mîsilê, yê ji Mîsilê birîne Kerkûkê, ji Kerkûkê birîne Silêmaniyê, Silêmaniyê birîne Basrayê, înoyne Necef. Yanî mistemir yê yê înoyn û birîn ku heta pê re negehin tiştekî bikin. Lê her wa daxwaza kurdayetiyê li dilê wan de, li mêjiyê wan de Di ruha wan de nehatiye mirandin. Her rû rojê ev kiryarê wan zêdetir yê hewl dan ku karê xwe zêdetir bikin û israrê pitir bikin û îstîfadeyê ji vê ji vî wezî kirî ne telef daye. Yanî her erdê tu çî ruheka kurdayetiya dayê, elaqetê çêkirî, baweriya xwe zêde kirî û rewşenbîriya xwe jî kîr kirî li ser siyasetê, li ser elaqeta, li ser nasînê, li ser cografyayê. Çi erda neket û çi erda neşkest û misir bû heta em înayîne evê rojê. Divê em jî li vêrê misir bîn heta bigehîne rojeka geştir û xweştir eva ku layiqî hemî miletê Kurd ev heqê me ye. Vêca li vêrê em pêk ve dêşên vî karî keyn. Tifaqekî dirust û dest ji hindek tiştên bê mena û bê sebeb berdeyn. Guhil wan kesan negirîn evên zeîf in û evên ku dixwazin fewza û berberê bêxine navbeyna me de û bixwazin baweriya me bi hinde tiştan bişkênin û em hemî bi wê armancê kar bikeyn. Ez dizanim hindek zirofê we li wehdet we çawa ye çawa nîne. Ev fetre em ê bi zêrevaniyê ve we gorankariyê çêkeyn ekîd dê zivrîne ve û em mihawele bikeyn êdî Ewan kesa bêxîne pêş ew ê ku bişên quwatê me pêş ve bibe û bişên karan bikin. Lê heta wî wextî divêt hîn hindekî sebrê li me bigirin û tehmilê bikin û heta hedekî jî kar baş bi rê ve dişîtin. Yanî çunkî bi ew niye bes eger kêmasî jî hebin em li encamê lêkolînên dirust û rast û bên wekî çawa li zêrevanî hîn zanin gorankariyekî sertaserî me kir, gorankariyekî zizirî hate kirin û ew gorankarî eger îşe ku bo me êdî pêşveçû nebîtin, me nûke gorankarî li ser wez'ê quwetê û tedrîbatê ve me yê başî dest pê kirî, lê em li hindek tiştên din jî gorankarî kîn, eger cenabê serokî Li vê nuqtê de gehişte qenaetê ku ew tiştê em bikîn dirust e û emir kir em dê hingê de dest bi wê gorankariyê jî kein. Çimkî ev gorankarî tenê bi reya min tedrîbê hel nabîtin. Bes baş e carê û şêwazên tedrîba we jî hîn zanin yanî nûke me betelyonê înîn tedrîb kein. Ew betelyon bi rengekî gelekî baş fêrî siyaqatê eskerî kein ku her kes tê de hezîre û Hezîre çawa dê cihê xwe girîtin, çawa kar dê birêveçîtin û dê çawa şên fasîl dê çawa cihê xwe girîtin, siriye çawa ye, heta betelyonê û betelyon jî heta xwarê çawa dê karê xwe birêvebetin. Wiyayên xwe hazir kin ew meşqa mayî jî baş werbigirin û hîvîdarî hîn bişên li vêrê wextê derkevin karê xwe baştir bikin. Zêdetir bixne elmîtir bike û destxweşiyê van hevalat kên ev ê ku li vêrê ne. Bi rastî ev rûçe em li vêrê bûn min got yanî em bû du beş e êk bû bê ser hev dênê kî ji berê xwe dênê yanî gorankariyê başê dikirîn destxweşiyê lê dikîn û destxweşî li wan hemî hevalat kên ew ê harîkar bûn ew beşê me yê fermandeya zêrevanî ku mitabaa va kara kiriye û supas û serkeftî bin. Zor memnûn.